Îro du roja danûstandinên asîtana 11 li Kazahistanê birê ve diçin. Bêbejdarbûna şanda opozisyona Sûriyê ya çekdar û şanda rejîma Esed li gel welatên gerentîdar û welatên çavdêr ji civînê re. Di vê derbarê de endamê desteya danûstandinên Sûriyê Yehya el-Erêdî ragihand ku di civîna asîtana de hewl tê kirin ku rêkeftina devera bêçek li Idlibê were çespandin û bibe binemaya agirbestekî giştî tevahiya Sûriyê li xwe bigire. Ji aliyê xwe ve Ahmed Tuamê serokê şanda opozisyona Sûriyê ya çekdar di kongireke rojnamevanî de ragihand ku civîna asîtana encam neerînî bi dest xwe ve anîn di derbarê komîta destûrî de. Danûstandinên me di astê herî bilinde bûn û gelkî girîng û ciddî bûn û behsa tevahiya babetên rojevê hate kirin û mijara Idlibê ya herî girîng bû hate gengeşekirin. Ji ber ku rewşa Idlibê gelekî girîng e, eger ji aliyê siyasî vebe yan jî ji aliyê mirovî vebe û em girîngiyê didin rêkeftina Tirkî-Rûsî di derbarê Idlibê de û em dibînin ku rêkeftineke baş e û wê berdewam be. Ev wêneyên operasyonên kûçberkirina sivîlan tê kirin li Dêrezorê û Reqayê kûdkevin rojhilatê Feratê. Ev jî wêneyên kûçberkirina PYD û PKK ku li Dêrezorê û Reqayê encam didin. Tişta herî balkêş û hevbeş di navbera her sê aliyan de ev wêneyên rejimê ne û ev yên Daişê ne û ev yên din yên PYD ne û hemî jî welatiyên sivîl kûçber dikin. Civîna asîtana 11 dawîtirîn civîn bû di sala 2018 de li Kazahistanê hate encamdan. Û şandeyên navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan Dîmistûra dibêje civîna asîtana tu serkeftin bi dest xwe ve neanîn û her sê welatên gerentîdar jê re di avakirina komîta destûriya Sûrî de bi ser neketin.